İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ulaike hum xeyrul beriyye. Bêguman kesên bawerî anîn û emelê salih kirin ew xêrtirê mexlûqan e. İnnellezîne bêguman kesên âmenû bawerî anîn, îman anîn ve amilû û kirin, emel kirin, es-salihat emelê salih. Emelê salih ew tiştê ku Xweda kirina wan emir kiriye ku mero bikê û nehya wan kiriye ku mero nehya xwe jê bikê. Emelê salih ew e. Ulaike hum ha ew in ew hum ew xeyr xêrtirê qenctirê el-beriyye mexlûqan. Ha ew in ew kesên xêrtirê qenctirê mexlûqa ye. Pêşî Xwedayê Teala behsa pîstirê mexlûqa kir ku ew ehlê cehenemê ne, piştre jî behsa xêrtirê qenctirê mexlûqa kir ku ew jî ehlê cennetê ne. Cezauhum inde rabbihim cennatu adn. Xelata wan li cem Rabbê wan cennetên Ednê ne. Cezauhum xelata wan. Ceza li vê dê miqabilê tiştekî, berdêla tiştekî ye. Bi qencî jî dibe û bi xerabî jî dibe. Li vê dirê mukafat e. Cezauhum xelata wan, mukafata wan, berdêla wî emelê salihî ku kirine, inde, li cem, Rabbihim Rabbê wan, cennatu, cennetên, edn, ednê ne. Edn li vê dirê navek ji navê cennetê ye. Tecrî min tehtihel enhar ku di wan de çem diherikin. Di wan cennetan de çem diherikin. Di hundirê wan de çem diherikin. Tecrî diherikê, tecrî herikandine diherikê. Min tehtiha di bin wan de ya jî di nav wan de, di bin wan cennetan de ya jî di nav wan cennetan de el enhar çem, çem diherikin. Enhar ne çemeke tenê yanî cem'a li wê dirê gelek çem diherikin. Xalidîne ebedî bê dawî ne dûr de. Dûr de ebedî ne bê dawî ne. Fîha di wan de, di wan cennetan de ebeden bê dawî ebedî wê bimênin. Dawiya wî tiştî tune, mirin tune. Radiyallahu anhum ve radû anh. Xweda ji wan razî bûye û ew jî ji Xweda razî bûne. Radiye razî bûye Allah Xweda anhum ji wan ve radû anh û ew jî ji Xweda razî bûne. Ve radû razî bûne anhu ji Xweda. Zalike limen xeşiye rabbeh. Ew ji bo kesên ji Rebbê xwe ditirsê ye. Zalike limen xeşiye rabbeh Ew ji bo kesên ji Rebbê xwe ditirsê ye. Zalike limen Ew, ew cennet ji bo kesên, limen, ji bo kesên, xeşiye, ditirsê, Rabbehu, Rebbê xwe, ji Rebbê xwe ditirsê. Yanî ew cennet, ew mukafata ku Xweda dide ji bo wan kesê ku ji Rebbê xwe ditirsin û ji Xweda razî bûne, Xweda jî ji wan razî bûye. Sedeqallahul Azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Bimênin di xêr û xweşiyê de.